Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa însanê biaqil bikin. Ka însanê biaqil kî ne? Xwediyê aqil kî ne em ê behsa wan bikin. Xuda Azze we Celle di sûretê Alî Îmran ayeta 190 û 191 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Inne fî xelqis-semawatî wel-erdî wextilafil-leylî wen-neharî leayatîn liûlîl-elbab Sadaqallahul Azîm. Xuda Azze we Celle dibêje muheqeq di çêkirina asîmana de, di çêkirina erdê de, di degîşbûna şev û rojê de delîl in ji wan ê ku xwediyê aqil in. Yanî însanekî ku li asîmana meyzênê bê stûn çêbûwa, Li erdê meyzênê ku rast bûwa, kahnî tê de ne, dar tê de ne, baxçe tê de ne, çiya tê de ne, însan li ser yaşamîş dibin, heywan li ser yaşamîş dibin. Yanî ev erd ku bê qusûr e. Wextê ku li asîmana jî dimeyzênin, asîman bê stûn çêbûna, roj û heyv, stêrk a tê de ne. Ewr tê de çê dibin, gol şev û roja jî dimeyzênin, cana şev dirêj in, cana ro dirêj in, şev diçê roj tê, ro diçê şev tê, yanî kêmayî nakevê wa, duzena wa xira nabê. Evana delîl in li ser yekbûna Xuda, delîl in li ser qadîrbûna Xuda, delîl in li ser îlahbûna Xuda, ji kê re delîl in? Ji wanê ku xwediyê aqil in. Pekî êdî xweyiyê aqil kî ne? Însanê aqilî kî ne? Xuda Azze we Celle dibêje, Ellezîne yezkurûnallâhe qiyâmen we qu'ûden we alâ cunûbihim we yetefekkerûne fî xelqis-semâwâti wel-erd Rabbena mâ xelaqte hâze bâtîla subhâneke feqîna azâben-nâr. Xuda Azze we Celle dibêje însanê aqilî ewanê ku zikrê Xuda dikin. Xuda li bîra xwe tênin. Di halê rabûnê de jî, di halê rûniştinê de jî, di halê ku agêrkirî ne ser kêlekê ne jî Xuda li bîra xwe tênin. Û dîsa tefekur dikin, duşunce dikin di çêkirina erd û asîmana de. Yanî li vê kaînatê dimeyzênin, li erd û asîmana dimeyzênin û tefekur dikin û wiha dibêjin. Dibêjin Rabbena ma xelaqte haza batilan. Dibê ya Rabbî te ev erd û asîman te boş çê nekirina. Ji bona ibretê ye ku em ibretê bistênin û em emrê Xuda bi cih bênin, em Xuda li bîra xwe bênin ji bo wê yekê Xwedê çêkirina. Ne ku hemû boş erd û asîman çêkirina. Subhaneka, paqijî ji te re bê ya Rebî, ji temamê kêmayiyetî paqijî. Qusûr ji te re nînin ya Rebî. Feqîna ezaben nar, me ji ezabê êgir xilas bike. Yanî di vê ayetê de tê fêhmê ku însanê aqillî yê ku zikrê Xuda dike. Dewamlî zikrê Xuda dikin ew însan aqillî ne. Li erd û asîmana dimeyzênin tefekur dikin û jê îbretê distênin ew însan aqillî ne. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî di derheqê însanê aqil û bêaqil de wiha gotiye. Gotiye, El-keyîsû men dane nefsehu we amila lîma ba'del mewtî. Gotiye, Aqillî yê ku nefsa xwe kêm dikê, ji bona piştî mirinê haziriyekê dikê. Ji bona axiretê emel dikê, emelekî salih dikê, ew însan aqillî ye. Însanê ku. Nefsa xwe kêm bike, kubartiyê neke û emelê salih bike ew însan î biaqil e. Wel acizu wel ehmequ însanê aciz yê bêaqil men etbea nefsehu hewahu we temenna alallah yê ku nefsa wî li pey hewa wî diçe. Yanî nefsa wî çi bixwaze wilo dike, îbadet nake, li gorî keyfa xwe diçe û hîviya ji Xuda dike. Dibê bila Xuda min efû ke, bila Xuda filan ni'metî bidê min, bila Xuda min bêxê cennetê de, dibê ew însan bêeqil e. Demekî yê aqilî kî ya? Yê aqilî yê ku nefsa xwe kêm dike, ji bona axireta xwe emelekî salih dike. Yê aqilî yê ku zikrê Xuda dike. Yê ku li erd û asîmana dimeyzêne tefekkur dike û ibretê distêne û li gorî wê heyata xwe rast dike, emrê Xuda bi cih têne, xwe ji heramiya dûr digire. Xuda Azze we Celle me bigerêne ji wa însanê ku dewamlî zikrê Xuda dikin. Me bigerêne ji wa însanê ku di îtaiya Xuda û pêxemberê Xuda de ne. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku limêj dikin li ser limêja xwe dewam dikin û zuriyeta me jî bigerênê ji wanê ku ser limêjê dewam dikê. Xuda Azze we Celle ne şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê, Xuda Azze we Celle dunya me û axîreta me tev de ji me re xweş bikê, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.